جقاتن پاراستنا مدیا دم باش گودارین هجا بخلک کینویا برنامه ریا حقیقتی امجاری کی دم به هورانه بخلک برنامه خویا و جاری ده امیل سر دسپیکرنا پارازنامه پنج بسکنن جبوی کو ام بکار بن ویم جاری به هفدور بنرخینن اندام اکادمیا زانستا جواکیا عبدالله اوجلان هوا روزان ستار لگل ما آماده هوا روزان هم خیر هاتنه سپاس دکم هوا روزان شخو ده برنامه خود امیل سر پارازنامه پنج یا ریبرتی بسکنن جبوی کو ام بکار بن وان مجارا بنرخینن ام درباسی پرسا خوی کمین ببن ام چوا دکارم پارازنامه پنج بگرندست و جبوی و تداینا پارازنامه پنج گرکی نزیکاتی me چوا به از بیم yani dve babeti de hum bikar ben merxandim mikin kerem kin. سپاس دکم پارازنامه سروکاتی دمام دیگرندست بگمان بو پیکاندینه yani tiştim ku hani de Türkiye'de sürükati ne bisandi ne kujbunam ezber bikin anca bejin teoriye xwa zengin bikin ne jbu ve yani jbu pekandine jbu da man paraznamen dukhinin u ser de fikrin em ve rasti dibinin hamu çareseriyen pratikin yani em persveken xwa me çoğu çareser bikin hem de asla şahsi hem de asla güçlü de jbu pekandine yani Andi böyle lazım ama musafan bakın. Ne ku bes bu teorik bir ders kıstın. Çünkü de parazname de em de benim ku brasti hamu vek derman perskre kelme. Yani bu çare serkirna ve uyayı. Bu nave lazım em pek binin yani. Jber ku zaten ev pirzede hey yani. Mina kan bejin yani gotun pira yani. Gotun pirzede o serokati zaten de beji yani jwe dubare kirne zedetir jwe ezber kirne zedetir jwe pekanindine jbermej mesela ne ko em serokati dubare bikin em lazım pek binin ev tabi film kirne çedibe jwe mesela rast nezik ki parazname em buyum pir giringe mesela serokati got ki ez bu parazname dinivisenim o parazname set salan teravadike set salan çoğu teramedike çünkü burada çareseri hami hey yani. Ama çoğu bölündes. Şu kadar paraznamen serukatici her dukunun, her car dukunun em tişteki nu dedi binin yani. Çünkü pratik de jiyankırın o damam hani pratik de jiyankırın da pratik eden tiştandı binin. O damam parazname dukunun em bejin ha demek evjboy ve bu. Yani dibi aynı de mesela hani jber fıkrandın emej hinketange em baş tam ne karın falan bakın yani. Ama pratik de jiyan kirna fam dikin ji bona ve jî rastî parazname kurahî girtina dest kurahî xwandin û ser esas pêkandin ew nezbûn wê kanî ji me re bide qezanç kirin yani divê bîngehî de lazim em nêz bibin ji bilî vê jî paraznameyê pêncemîn taybet ji paraznameyê pêncemîn em bêjin naberoka hemû parazname yani cewherê hemû paraznameye ye tabi demez ve bejim ne ku paraznamen dinleyin xwandin. Paraznamen dinleyin xwandin em parazname penca jî fam nakin. Fakat parazname pencemin de çeye hemû fikre xwe bi şeklekî sistematik serokatî di parazname pencemin de aniye ser ziman. Ji bo vê yekê jî cewherê parazname pencemin famkirin pir giringe. û famkirin lazim em ji bo xwe esas bigirin yani. Wek dîtir ew nabe yani hani sadece kaba xwandinekî ji rêzê bi wî şeklî meriv nikane fam bikin. Rêvê girêdayî yani ji bo me jî tabii ki rewşa heyî tahlîlkirin, teoriya wê kirin pir giring e. Çünkü heta ku teoriya wê neyê kirin, tahlîla wê neyê kirin em ê nikanibin gaw bavêjin. Ji bo navê jî em balê xwe bidine serokatî parazname xwe pêncemîn li ser vê diderûnşkandin. Pirsgirêk çi ye? La wê çawa were çareserkirin. Hani ser tahlil u davrandına diye yani teoriya ve dike. Bu bir famkına parazname pencemin pir giringe. Ez bu parazname dikarım veya bejim. Hava rozanem dervasi pirsa xoya drêzê de bibin. Rêbertî paraznameya xwe bi navê parastina pirsgirêka Kurd û çareseriya Netewa Demokratîk bi nav dike.
û parastina Kurdên di nava pençê qirkirina çandî de pênase kir. Ji bo wê jî yanî em dixwazin vê pirskin yani rêbertî çima wisa paraznama xwe pênase dike? Tabii pir giring e yani. Derketina tevgera azadî, derketina serokatî dema meyze bikin. Hemû ser viyayê yani înkara gelekî. İnkar û îmhaya gelekî û wekî helbestek, wekî bertekgirtinekî li hember bi heye. Em derketina serokatî ser bi esasî ye. Yani esasê xwe de li hember rastiya Kurd û Kurdistanê a ku hatî ew kirin, hatiye asta înkar û îmhayê serokatî wek parastina vê derdikeve pêş û dixwaze rastiya Kurd rastî bi parêzbanê wê çünkü holê de qirkirinekê ye yani pirsgirêkek heye. Serokatî di vê parazname xwe de hem rastiya gelê Kurd û Kurdistanê a ku tê jiyan kirin viya bilev dike hem jî çareseriya wê tîne ser ziman. Fakat dema Kurdan pênase dike wekî Kurdên di pêncên qirkirinê de binav dike. Çünkü rastiya Kurdistanê a ku tê jiyan kirin di vê astê de ye. Yani qirkirin heye, inkar heye, îmha heye, taybet de asla çandî de serokatî ji ber vê wisa binav dike. Yani rastiya Kurdistanê ji dema meyze dikin bi rastî bi hemû aliyê xwe ve. Yani hem wekî gel, wek hebûn hem jî wek coğrafya. Bi rastî dibên ya hem wek gel, wek civak, wek însanê Kurd tê tune hesibandin. Zimanê wê tê qedexe kirin, çanda wê tê qedexe kirin, tê înkar kirin, hor tê dîtin, biçûk tê dîtin. Yani rastiyekî ku însan ji xwe dirabe. Yani rastiyek ku wisa dijmin anîbû ser gelê Kurd. Coğrafya wê jî bi hemû çavkaniyên xwe ser ev dibin ev tê talankirin. Roja îro de jî ev heye yani. Hem darê wê, hem avê wê, hem haywanên wê her alî de yani mesela qirkirinekî heye. Tabii parastina viya pir giring e. Mesela dîroka wê jî wisa yani hemû aliyan de aslekî tê aslekî wisa ku yani hem bişaftin hem jî ji xwe xerîbketin, yabancîbûn yani. Hebûn yani tê aslekî wisa ku ev însan hebûna xwe înkar bike. Yani bi xwe xwe înkar bike. Tê aslekî wisa ev jî tabii ki tê mana gelek hebûn û nebûnê re. Yani tê asla hebûn û nebûnê serokatî viya digre dest û çareseriya wê pêşkêş dike. Çareseriya wê jî tabii ki netewa demokratîk e. Em bala xwe bidin roja me îro şêwazê fikrandinê, şêwazê zihniyet çi ye? Netew dewletin yani. Netew dewlet çi ye? Yani her gel milletek netewek xwe hebe, devletek xwe hebe û wisa azad dibe. Wisa digre dest. Fakat em dema rastiya genel dünyayê jî dibînin, rastiya Kurdistanê jî meyze bikin, ev ne çareseriye. Wê behtir pirsgirêkê kûrtir bike. Ji ber ku li Kurdistanê ne tenê Kurd henin yani. Pir gel hene, pir bawerî hene. Yani tu nikane wana ji ortêrakê tune bike. Zaten rojlata navî niha kriza ku tê jiyan kirin, sebeba xwe ev ye. Yani hevdû redkirin, hevdû tunekirin, yani yek ziman, yek çand sepandin, dehêle ku gel jî bibin dijmine hevdû û kriz derkeve. Tabii serokatî dema çareseriyê netewa demokratîk ji bo Kurdan pêşniyar dike, ev çareserî ji bo hemû rojlata navî heta hemû dünyayê yani. Ji bo hemû dünyayê. Yani wisa merv dikane pênase bike. û ev parazname wekî aslında hember pergala sermayedar jatî pêşxistin. Çünkü tiştê ku niha rojlata navîn de heye taybet li ser Kurdan tê meşandin politikayên pergala sermayedarin. Çünkü pergala sermayedar çi ye? Herî zêde li ser pergalên qirkirinê xwe de meşandin. Yani bir şekilde kriz, kaos qirkirinê xwe de meşandin. Ona herî zêde jî em dibînin eviya li Kurdistanê tê meşandin. Li Kurdistanê yani dibin eger tu dixwazî kapitalizm fan bike, sermayedarî fan bike, li Kurdistanê meyze bike. Çünkü herî zêde li wê derê înkar, îmha û qirkirin heye. Diya dikarim bêjim. Adîtir ji heval yani serokatî di şexsê gelê Kurd de ew mesela di şexsê xwe de li ser gelê Kurd kompla ku hatî pêkanîndin xwest ronî bike û viya armanc dike dixwaze
ve komple vara derxinem via em dikarim bejim tabii ki dama serokati via dibêje ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo tevahî gelên cîhanê gelên bindest gelên ku dixwazin azadî bi dest bixînin hem ew gelên ku dixwaze pergala kapitalîst fan bike û ve polîtîkaya vala derxîne dixwaze vêre jî maskeya ew ê daxîne yani maskeya pergala kapitalîst daxîne çünkü ev komploya ku li ser serokatî pêk hat ne tenê ser destê Türka bû yani li ser destê hêzên navneteweyî bû ji bo jî niha em bala xwe bidin yani na mesela Asla Cîhanî de kampanyayekî ji bo azadiyê rebertî hatî destpêkirin hemû dunya xwe dilbeder dikeve ji ber ku çareseriyê ku serokatî pêşniyar dike hemû gelên cîhanê alaqedar dike û çareserî ne ji bo kesimekî tenê ne tenê ji bo Kurdayê ne tenê ji bo Rojda Navînê ji bo tevahî gelayê ji bo tevahî pirsgirêkên ku Asla Cîhanî de tê jiyankirin serokatî ji wan re pêşniyarek alternatîfek ava dike ji bo navê yekê jî divê astê de serokatî digre dest yani demem bêjin tabii pirsgirêka Kurd yani di şahsê Kurda de çareserî yani tawa demokratîk a ku pêş bikeve ve ji hemû gelan re bê model ve ji hemû gelan re bê mînak ji bo navê ev ya pir girîng e çünkü pirsgirêka Kurd ne tenê pirsgirêkekî güncel ancak bêjin sadece Kurdan alaqedar dike astekî gerdûnî ye ji bo navê yekê jî hem çareseriya wê pir fikrandinên mezin dixwaze hem jî çareseriya ku pêş bikeve ve herkesî bandor bike çünkü Kurdistan nav çar devletan da perçe bûye û gelek Kurd ser dünya giştî belav bûye mesela çareseriya vê ve çawa pêk were ji bo wê jî yani çareseriya wê jî mecbûr e gerdûnî be yani yani wisa ev ya ew kirin bi van ve girêdayî heval mesela me got serokatî parazname wekî parastina Kurdên di pênca qirkirinê de pênasê dike çünkü di hemû aliyan de yani destpêkê de jî me got hemû aliyan de insan de bixwe yani insanê Kurd de ev insanê ku gelekî herî qedîmê Rojda Navîn e û bi hezaran salan ser vê axê jiyan dike niha halê wê niha dema mêze dikin bi rastî rewşekî pir ew de dilê insan dişewite pê yani çünkü gelekî ew qed kevin gelekî ew qed qedîm niha hatî aslê ku wisa ku bixwe xwe înkar bike zimanê xwe şerm dike bi zimanê xwe biaxive çanda xwe şerm dike ji dayîka xwe şerm dike yani ev qirkirina çandî ye yani ji bo navê yekê jî bi rastî pirsgirêkên ku Kurd jiyan dikin ne pirsgirêkê fîzîkî ne yani yani belki ev gel fîzîkî hatibe qirkirin daha ucda yani ama yani ev carekî çêdibe ama qirkirina çandî her tim çêdibe her tim çêdibe û insana wisa dike ku ji xwe şerm bike yani yani rûyê nebe ku nav insanan da nav civakan da serê xwe rake yani qirkirina çandî bi rastî tûnekirina insan e çünkü tu ji xwe dûr dikeve û tu dibe tu dixwaze xwe bike yek din tiştekî dîtir ji bo wê jî bi rastî pir rewşek ew bû yani rewşekî giran e rewşa Kurdan tabii serokatî vê rastiyê ew kir tahlîl kir dahûrand ewa vê kir yani ew Kurdê ku ji xwe şerm dikir navê xwe nikanî bû bîne ser ziman niha hatî aslê ku wisa ku ji xwe bawer û ji bo xwe şer dike ji bo xwe têkoşîn dike yani ev havê bi têkoşînê çêbûn serokatî ji bo navê wisa ew ê binav dike mesela divir de vê noktayê em dikarin bêjin nakokî serokatî Kurdînî yerê çawa dest pê kir çünkü me got ya ew hemû mesela parazname serokatî hemû jiyana serokatiyê jî têkoşîna serokatî jî têne ser ziman ji bo wê jî mesela ev nakokî ji ku dest pê kir çawa dest pê kir ya famkirin jî girîng e belkî di me de jî pir caran dama em zarok bûn me nakokî çê bûye yani me jî gotiye çima wisa ye sebebê vê çi ama tiştê ku me kiriye çi em ji xwe raviyan e yani me rastiya xwe ev nekiriye yani em ser de neçûne em jê raviyan e me xwestiye xwe bikin wek Tirkekî wek Farsekî wek Erebekî
مخواستی بزمان وان باخبن بچان دوان باخبن اما سرکاتی و سناکم سرکاتی سر داده چه و دخوازه به ناکوکی چاره سر بکی یعنی میرا کم بجن هین دست به که دما سرکاتی بچوک یعنی هین زارو که دبجه که ناکوکی من اوسا دست بکر یعنی مثلا بزمان خو من کاری باز باخبم yani mali de zamanek devlet de devlet de zamanek yani mektebe de zamanek ev bu nakoki her imazım yani belki ev nakoki megot ya mereci çi buna ama ev nekriye ev jboy me buye nakoki ama çareseri mekku de ditiye mekki xosti bikilmek millete ditir geleki ditir ama serukati sana ki serukati desbi tekoşin avediki diye ülke tabi pir evcedi yani salin peştej yani mesela salin lise zaningehede çünkü hiç yakı revşa geçti dünyayı guartnen bin pırmazın çedibin guartnen bin genç çedibin hem çep hem rast hem mesela Ali Oli deji pır ev çedibin yani guartnen bin genç çedibin tabi serukati banji digredest yani mesela serukati despeke beri xwedê ol pişre yani pişt ve beri xwedê çap yani çapgiriye yani divir de ama tiştê ku serokatî dike ne çape ne rast yani kîjan alî yani rewşa heyî mînekan bêjin bandora Marksizm heye viya got rastiya Kurdistanê uyarlama dike yani işte Marksizme digre fikre Marksizm digre ama rastiya Kurdistanê çi ye ji wê re uyarlama dike û bi vî şeklê têkoşîna xwe dest pê dike ji bo vê cevab mesela ji bo pirsgirêk werin çareserkirin lazim e tespît û teoriya wê verekirin çünkü eger tu tespîtek rast neke tu nikane gav jî bavêje ji bo tespît û teoriya wê kirin pir girîng yani em nebêjin haydi em dest bi şerekî bikin em bala xwe bidin zaten Kurda de pirsgirêkê herî sereke çi ye mesela 100 salên dawî pir zêde îsyan çêbûye pir zêde serîrakirin çêbûye fakat bi şeklekî ew nîne yani mînekan bêjin pirsgirêka Kurda çi ye em ê vê çawa çareser bikin mesela tehlîl dawrandin teoriya pêşxistin nîne silah rakiriye û şer kiriye ama serokatî wisa nake serokatî vê pirsgirêkê tespît dike yani pirsgirêk çi ye pirsgirêk Kurdistan metîngeh e û lazim e ev metîngeh ji ortê rabe û teoriya wê pêş dixe artık piştî ku evana tên pêşxistin artık hêdî hêdî gav tên avetin yani wisa bi plan bi program tevgerandin çêdibe najî ew de yani bu pirsgirêka Kurd em bêjin yani ev asta kuna hatiye tabiat mesela parazname pêncemîn re asta gerdûnbûn artık hatiye girtin yani ji ber wê yekê jî ev pir mühim e yani hani me gotiye pirsgirêka Kurd serokatî hem vê paraznamede tehlîl dike hem jî çareseriyê wê datîne holê û ev çareserî jî çareseriya netawa demokratîk e ji xwe hûn jî dizanin li Rojavayê Kurdistanê yani cê ku şoreş lê pêk hat modela netawa demokratîk hat pêşxistin û bala herkesî jî dikişîne bala hemû cîhanê jî dikişîne û bi vê halî artık ev modelên ku pêş dike yani pratîze dibe evana dikane ji bo hemû dünyayê jî dikane bibe modelek û dikane pirsgirêkên ku niha asla cîhan de tên jiyankirin jê re çareseriyekî ava bike. Val Rozan ez xwazim vê bipirsim rêbertî di navaroka paraznameya xwe ya pêncemîn de yani bi taybet li ser kîjan mijara disekine û yani di paraznameya pênc de rêbertî bi têgeh û têgîn dest pê dike em vê çawa dikarin bigirin dest ez bêm nerînê we di vê mijarê de em bigirin baştir kire bikin yani ji bo mijarekî ji bo em zelal bikin lazim e destpêkê zihniyeta wê bi ava kirin yani çünkü na kavramên ku em bikardînin yani têgînên ku em bikardînin têgihên ku em bikardînin navaroka wê yani
zihniyet deme belki hem cüda digrindes ama gur deslatları daha cüda yani. Cüda yani. Bu navi ekeci ev avakırna zihniyet ji be tege u tegin çedi be. Yani tegun u tege navaru ki çava düdük dediği yani. Hani tegin u tege ji şu da zaten avana diyen hani gotune ki tu bukartine diyor ki kve hey yani. Bu navi ev zaten zihniyet avadık. Bu navi ekeci eğer em dukhazın zihniyet günü ava bakın çareseri peş bakın nemi çakı gerek ki emce tegine xwa tegine xwa lazım ava bakın paradigma xwa nerandına xwa dünyaya ava bakın eğer em biyane ki nem ne karın yani mesela kavramem ku em bukartinin zihniyet eme de teysini yani jibona ve kejava avakır navan fır giringe jibo zihniyet anu kavramem nu peyustin yani navuru kave lazım benda girtin جبر کو پیوی بسیرین یعنی سر هر تشتی باندورا وان هی یعنی تو گوتین کی چوب کارت نمینا کم بجن تو بجه نتاوا دموکراتیک نه وسا پیوک نیه yani مثلا تیگینک نیه yani abana evin yani merif serdi fikri ev çiye çavadı be damat serdi fikri de bece ha demek ki pratika vaj lazım olsa be yani tarz ejane kinu abadı ki ejbo ejane kinu tu çebe ki lazım edilse de zihniyet evi tu avabık yani. Zihniyet ne avakırın? Dünük hani pratika veci bike. Tabii bu avakırın hakikaten peydibi bir kavraman heye. Çünkü lor inşa heye yani. Ceyku inşa habe lve dere ve zihniyet anuji habe. Mesela bir zihniyet akevin dünük hani tişte nu inşa bike. Yani bir fikre kevin nu naye inşa kırın yani. Bu dünü inşa bike lazım fikrete zihniyete te junube. Ya biçi de be avakırna teginu tege handı be kavraman çedi be. Bu navi ev per giringem. Serukati işte de parazname pencemin de ser hende kavramı kuraman teginu tege han taybet derbarı Kurdu Kurdistan'da de daha bir şey ki daha taybet yani Khoseriya Kurdistan'da serukati digredes o bir şekilde ki komiser bu serukati peşkeşdike. Mesela Çant, Şaristani hegemonya, deslatları, politika, Çin, netev, metingeri, asimilasyon, kırkırın yani bana zaten serukati her peyve taybet digredes. Minakem bejin desveki çan desvedike. Çünkü kurt depençe kırkırına çandı dene. Basa Şaristani dike çünkü navanda Şaristaniye vedere bu. Basa hegemonya dike çünkü hegemonya her izede Kurdistan hatiya bakırın. Basa deslatları dike çünkü deslatları her kur ve derhati meşandın. Politika dike çünkü Kurdistan be politika bun heye. Baraberin tüm neye. Basa Çin bun dike. Netev dike. Avana hammi de Kurdistan'da bir şey ki pır avten jiyan kırın yani. Bir şey perskrekin. Mesela metingeriyet. Bişaftın kırkırın avana hammi leser gele kurt de jiyan kırın yani. Mesela perskrekin her kurt de jiyan kırın eviyayım. Dise devlet, civak, demokrasi, sosyalizm, ba tegina serukati jnu de şurubadiki. Yani sosyalizm çiye, demokrasi çiye, civak çiye, devlet çiye. Yani bana serukati şurubadiki, ujnu de serukati dukaza penasariki. Yani vataya kubere hebu, dur de hendek guartın acı çeliki. Mesela bere medguyam devlet çevikin. Ne olsa? Medguyam devlet avabikin ama nam devlet cüda degrindes yani. Mesela nezikatiye me civak ere çiye. Em demokrasi çoğu çevikin ne olsa? Çoğu peş bakını. Sosyalizm. Bingah te koşuna mesela sosyalizmi. Yani serukati bana junu da degredes u penasediki. Tabi dema bana tekrin serukati rastiye civaka diroki her daim berç avan digre. Yani ev tekinana şu kadar derna kevin yani şu kadar berçe nabın. Yani loy dere civak eki, rastiye eki, dirok eki. Yani ev civaka ku juhundre diroki şekil girtiye peş ketiye hatiye he. Jiber ve dirok eki kut nine yani. Hani baban ve gireday serukati şurubedike. Bir şeyvazi tabi Pristika Kurt daha dikane somut o şember şurubedike. Dama somut daha somut dikane şurubedike dikane çareseriya veji daha hesandırdı be yani. Çünkü Pristika daha somut datine böyle.
Ji bo navê daha baştir tê famkirin ve em dikarin bêjin mînek em bêjin desthilatdarî devlet rêveberî vana famkirin pir girîng e. Mesela dikkat bikin niha jî Xweserê Kurdistanê de em bigirin dest mafê xwe rêveberiyê mesela ji aliyê devletê ve ji gel tê standin. Rojane em van pêkanînan re rû bidimênin. Mesela devlet tu caran naxwaze Kurd xwe birêve bibe. Dikkat bikin mesela Rojavayê Kurdistanê rojane êrişçê dibin. Mesele hemî çi ye? Mesele Kurd xwe rêve nebe. Li Bakurê Kurdistanê tu mêze dikî belediye hene, belediye dikevin destegel. Mesela her roj kayyum tên tayin kirin. Sebebi öyle çi? Çünkü naxwazin Kurd xwe birêve bibin. Yani bir şekilde her daim Kurdistan dibin statüya metingeriye de dixwaze werheştin. Bin destlatdarî de werheştin. Yani ji bo navê jî bana famkirin pir mühim e. Dîse mesela devlet û demokrasî ve çoğu behevre ve ev jî pir girîng e. Serokatî pêşniyar kirina devlet artı demokrasî. Mesela devlet û gel ve çoğu behevre bibe. Mesela bana famkirin pir girîng e. Dîse destlatdarî politika ev jî pir girîng e. Çünkü destlatdarî dixwaze hüküm bike, politika jî dixwaze xwe birêve bibe. Aslında ev e yani. Hani tekiliyê navbera wan de cudabûnê wan ji hev du çi ne? Bana baş famkirin pir girîng e. Çünkü eger ne famkirin ne demokrasî ne jî çerser demokratîk dikare were famkirin evana pir girîng in. Dîse mesela Çîn, gel û netew evana jî yani hemû pir girîng in yani. Yani famkirina van têgihan, van têgînan pir girîng e. Wek dîtir mesela ba têgînan dibinge elmî de penasêkirina wê jî pir girîng e yani. Mesela va penasêyan dikin ama em rastiyekî mêze dikin û tahlîl dikin. Ne ku mesela tiştekî ortaya de tune em ji serê xwe derdixin û dibêjin. Ji ber vê jî mesela bi şewazek elmî tahlîlkirina wê pir mühim e yani. Yani li cihekî mêzandin û ji wat tecrübeyan encam derxistinê tahlîlkirin pir girîng e. Zaten tiştekî ku serokatî dike ji eviya ye. Bana kurtasiyem dikarin bêjin. Wek dîtir evel aliyê beşa duyemîn de jî serokatî ew şûve dike. Çerçeveya ev kavram kuran. Yani dibir de zaten me got serokatî rastiya Kurd û dan nav xwesertiya wê de nêzîkatiyek pêş dixînin. û mesela dibir de vê rastiyê yani rastiya Kurd hem pirsgirêkên wê hundirîn hem jî yani hem yê hundir hem yê derve yani zulfên heyî bi wan ve girêdayî tahlîl dike. Tabii ji bo Kurdan dibin têgînên çand û şaristanî de serokatî binav dike. Çünkü Kurd demam vejin Kurd bi rastî em bala xwe bidin yani cihê ku neolîtîk pêş ket, cihê ku însaniyet pêş ket, çand ava kir, bi hezaran salan yani vî şêwazî jiyan kir û cihê ku şaristanî pêş ket ji heman deme de aynı ew axin yani. Ji bo vê yekê jî yani rastiya Kurd serokatî wekî rastiya gelê çand yani wek berxwedaniya çandî serokatî penasê dike. Ji bo navê jî yani rastiya Kurd aliyê çand û şaristanî ve şîrovekirin pir girîng e. Çünkü me gotiye Kurd hemiyan dîtine yani. Neolîtîkê bigire haya Sümer, Babil, Asur, Akkad yani şaristaniyan dest pêke hatta roja ewrenî. Ji Sümer dest pêke haya Amerika mesela li ser bê axê xwestina hegemoniya xwe çê bikin. Yani Kurd van hemiyan nas dikin, dizanin. Ji bo navê yekê jî hem aliyê çand hem jî aliyê şaristanî de şîrovekirin pir ve me bi de fêm kirin. Baya kurtasiyem dikarin bêjin. Dîse mesela şêwazê xwe parastina Kurdan bi hember biye. Mesela pir caran bala me jî pir dikişîne yani. Mesela ew qasî şaristanê hatiye çûye li ser Kurdistanê derbas biye. Kurdan re rûbrûmane, Kurd yani bi êrişên pir mezin re rûbrûmane ama kanî bû xwe biparêze. Ev çoğu bûye işte heza çand dibir de merifan dike. Yani eger ku aliyê çand ew qasî Kurd neba, ew qasî Kurd neba, nikarî bû li ber xwe bide.
Yani evya ezvecin pir giringe. Taybet ise aliye aşiret mesela aşiret anji yani kurdan kanı bu kabu parizin. Yani bana serukati de parazname de bir şey o zeki pir berfre tine ser zaman. Jbo ve mesela civaka kurt de nezikati statik nine. Yani nezikati ne usta ce koda sekiniye umayeni ne. Yani burası pir dinamike. Pir dinamike u pevajo pir guartin jiyan kiriye. Yani ne veki milletin Türkiye yani. Çünkü tüm mudayım behezan rorur dümeni. Ve erişan rorur dümeni. Çandem cuda nastı ki rastı inditir nastı ki. Jubon ave keci rastı guartını kurdan daji pir pevajo ke dinamike veya em dikarım bejin. Lebele grambuna priskriye kede elbette ki bandor hegemonya kapitalist adusub salen davi pir roleki diyerkerli istiye. Zaten evgele ku de abakırna neolitik ede roleki pırmazın listi bu. De Serdama navinde Aliye Olde roleki peşenk listi bu. Yani aslaki pırmazın da pir peşenklik kırı bu yani jiva peyojere. Fakat numa mizedikin kapitalizme de taybet işte avabuna netev devletan ve brasti ev gel dikebe revşeki pir trajik. Revşeki artık dikebe pevajı mayının ne mayne. Manu ne mane. Yani jibona ve keji bakırkırın anra jipir jaran rubrumaye. Jibona ve keji yani pevajı kapitalist jinirkandın. Kapitalizme jinirkandın. Pir giringem. Zaten serukati ceki taybet de deve müjare. Taybet işte faşizme Türkiye'si bir. Baya pir kurde serukati şurovedike. Beşa siyemin de evvel serukati ser tevgera kurdan o tekiliye ve binetev devletre tukaze dahurine. Burada yani usa gırtna desteğe. Yani tevgera kurt yani tevgera azadiye o devletlere tekiliye ve çoğabun. Mesela çoğatın jiyan kırın. Revşçu bu beşa siyemin de jiviye şurovedike. Yani usa mesela hem çıma pestreka kurt avkası gram bu. Bir de mesela hem neteva kurt hem jî netev devlet yani tekiliye kurdan bir devletlere çareserkirin her zede serukati servet sekinim. Yani em ve mesele çoğu fan bakın. Çünkü magutye çoğu gırt ne deste bu her gel sanki eğer ku devlet evet çebe çareseriya ve çebe. Yani eğer em bim xwadi devlet eme azat bin. Yani usa ve de asla ne hoşi de gırt ne deste bu. Tabi evci bu sebep ku ne çareseri de kurbun çebim. Elbette ki yani serukati bu gartna paradigma vere çareseri avakır. Aslında serukati insanın noti de yani. Nodu siyah da xwastı bu guartın çebike. Adiye paradigmasalda. Fakat zihniyet de jiber nezikatiye ki pir devlet geri ha bu. Jiber ve keje tam guartın ne karı bu çebike yani. Jibona ve artık yani pişti tabiat guartına paradigma serukati çareseriyle tava demokratik de ev xo peşkisten paradigma artık liser ve darmış kandın. Brasti yani roja iroj devam dibinin dama serdama modernite kapitalist de çıkası perspektifin kurkırın. Mesela meyze bakın rojlata navin gelleki ku behevre şerna ke tünneye. Yani Arap, Fars, Kürt, Türk, Arap, Yahudi mesela rojlata navin gelleki ku behevre şerna ke devletin ku behevdura nakuki on tünneye nine yani. Her idavi minaka Gaza merivdi karebeji yani. Persreka Yahudi ve Arap. var o zaman xwazim vê pirskim yani sedemê ew qasna kokî mesele çi ne yani kîjan zihniyetin yani ez dibêjim hinekî zihniyeta ku xwe dispêrê yan jî çanda xwe dispêrê meriv vê jî dest bigire baş. Yani megot ya işte bihatına kapitalizm re pergala kapitalist re ev taybet ev dusut salen davi taybet işte salen 1800 şundadır. Belavbuna işte İmparatoriya Osmani zaten onun düzenin yani belki 5 derece havale mel serbisekinin yani salen 1800 şunda aslında Osmani belav biye yani Osmani artık heza ve nema yani zaten jerit bejin zlamene hoş pergala sermayedar peşenge İngiliz'de
Fransızda ketina rojlata navin hedi binaxoşiya netopperesti duxwazin ev perçe bikin yani. Rojlata navin perçe bikin. İşte Ali Arab ara sestek cuda, Kurd ara cuda, Ermeni ara cuda, Asuriya ara cuda, Fars ara cuda. Yani her gelire cuda siyaset de evkirin peşkistin. Yani va gelan bir şevazi dikin dijmine hevdu. Yani işte her millet devlet-i kuhabe. Her millet heri peşe. Her millet heri kurte. Yani de zihniyete yekperesti zaten encam öyle çidi be. Artık hem de benim yani Rojdat abi zaten paramparça hat kırın. Her kesere ve paslatı çoğu parvediki. Her yekire Rojdat abin parça juan rahat dayın. O gav sinorete de hizmete kapitalizme de yani. Mesela avabuna Küveyt, avabuna Dubai, yani İmarat, avabuna Suudi, yani hamiyacı Türkiye mesela tümeyzedeki Suriye, Irak, İran, yani sünöre wan bile devam mermezedeki merif famdeki ku de encam hesabu berjevendi anda hatiye parça kirin. Tabi yani mesela dema tuba sünöre çedeki tu mesela gelevir, çandevir, bavariye bana ne hesabı ölçü be perçe be yani. Kurdistan icdamam dinerin yani malbat du buna du perçe. Ber sünöre sunni yapay hatna çekirin. Mesela Bral evi Bakure hoşglu rojavaya. Embejin dayı yani embejin nive malbata başure nive malbata rojlate. Disse herkes olsa hinek başurun hinek bakurun. Yani bir şekilde hati perçekirin. Veya tamam ev meyzebikin yani daha genel meyzebikin. Mesela rojlate navdin ha ev sünürün kuhatiye çekirin. Yani civak ecavdu perçekiri yani. Param perçekiri çoğu adı nakoki avadı be. Çünkü ev nöte devletin kuhatin çekirin ve cenderme serseri civak ebun yani. Yani jberbe ev nizikati her çoğu perstreka heyi kurtur kır. Mesela işte ben koyte minaka Gazze minak dedim. Yani iro rastı trajediye bu insaniyete heye ev Filistin'e mesela ev çima avkası bu trajediyek yani hem nezik bune İsrail hem nezik buna Filistin yani ısrara devleti ısrara netev devleti mesela trajediyek bir mazın dejiyan kırın. Dise Irak'ta da herkes olsun. Yani her deri brasti ne çareseriye de ısrar dehele ku tünebu neci bu para binem. Buna bir geci yani setsala büstü yekemin de hatta ku zihniyeta devletperesti marif hakut neke. O amuren siyasete demokratik neke ve devre ve yani ev Pırsırika Kurci dinavde ve set sale ditirci ve ev gel ve evdu kırbakin yani. Ve evdu tünebikin. O zaten nahadej yani işte ku hezen hegemon hezen deslatlar duhazın bikin ev yaye. Duhazın gel berdin hevdu. Ev gelana hevdu bukujun. Çima bu işte devlet çebe. Devlet yani devlet çebe beçidi be mesela. Yani digali de mesela jbuna ve rojlata navin de demokrasi peşkıstin ve çareseriya hamu perskrekin civaki o evji rola kilitci li Kurdistan'ı yani. Be rasti emi benim çoğu ku hande bejin ya de çi ku dere vanda kır be de jur desbebiki. Emel Kurdistan'ı vanda kır, insaniyet li Kurdistan'ı vanda kır ve demi böyle Kurdistan'ı desbeki serbike ve her derece artık ve çareseriye bukhara bine. Juha yani her izede çiman bejin Kurdistan jiber hem ce desbeki hem heza hegemoni kerizede li Kurdistan'ı tukaze hegemoni xoçe bike. Hem yani navenda şer cihanı naha tejiyan kırın li Kurdistan'ı. Yani var rastiyana hemi em dibinin u gele Kurd cina rasti geleki heri dinamike. Heri geleki ne bu devlet yani ev cihanın yani çi dedi ben. Yani ne buna devlet aslında avantaj ekeci yani. Evet. Mesela modelle ve neta demokratik he Rojava Kurdistan hatiye pekanindin. Jberu ki her ce guncav her ce ku aslında dikane çareseri peş bikevecili Kurdistan he o via evet yani somut olarak makoyt yani iro via jiyanj dikin zaten. O revşa ku iro Suriye, Irak, Türkiye, İran te jiyan kırınji via nişan dedim. Yani Kurtasiyam dikarın bayağı bejin.
Di beşa 4, 5 û 6 de serokatî li ser PKK disekine. Yani rola PKK çi bû? Yani de avakirina zihniyeta nû de gelek Kurd zindîkirine de yani rola wê çi bû ser vê disekine. Yani Kurd çend peyva dixwazim ji wê vê bêjim. Mesela derketina PKK pir ew bû yani. Em dibin ya gelekî ku ber bi tunebûnê ve bû hatta miribû yani. Rastî rih da can da yani. Mesela rastiya PKK ev ya bû. Vê gelî jînû de zindî kir. Yani rastiyek olsa bû ji bona wê pir ev e yani girîng ev. Yani hani serokatî serbiya pir kurahî de disekine ji ber wê pekê wekî tevgerekî çekdarî zêdetir wek tevgerek îdeolojik meriv dikare bigire dest. Çünkü tiştek ku herî zêde kir belkî hani herî zêde şer derdixîne peş fakat esasê xwe de cewherê xwe de tiştek ku kir aslında îdeolojik bû. Çünkü di vê gelî de şoreş ser şoreş da jiyan kirin. Hemû aliyan de. Aliyê jiyanê, aliyê civakî, aliyê zihniyet, aliyê fikir, hemû aliyan de nûbûnek di vê gelî de çêkir. Tabii ki vana evin yani hani çoğu pir giringin. Belki pir caran işte peyven terörist de bikaranın. Fakat yani hani ben ya rastiye hey zaten berçave. Yani ki terörist de ki ne terörist de ki çidik avana hami loholiye. Yani derketina PKK, derketina parti liser esase gelek kimri gelek berbi nebu yani berbi tu nebu ne ve bu ve geli junu da ve garant. Junu da zindikir. Yani me goya reh da can da. Ji bona vê yekê jî vî alî de viya fêmkirin pir ew e yani mühim e. Serokatî di van beşan de jî li ser wê disekine hem rexne dike hem em çareseriya ve yani dikane çi bike viruşunda li ser wê disekine. Mesela ji bo PKK serokatî dibêje hem pirsgirêka Kurd kurayî fam kirin hem jî nêzîkatiyê netew dewlet derbas kirin. Di dîroka PKK de pir giring e. û PKK jî hîn veguhartina avaniyekî ku çareserî pêş dixîne. Dibe yani hem ji bo rojhilata navîn hemû ji bo hemû dewletên rojhilata navîn û hêzên siyasî dibe mecbûriyetekî yani. Ji bona vê yekê yani rastiya partî lazim e em baş fam bikin. Serokatî zaten di beşê 4, 5 û 6 de jî li ser wê disekine. Beşa heftemîn de jî pirsgirêka Kurd di giştî rojhilata navîn de rewşa wê çi ye û pêşketinên herêma ve girêdayî yani bi hevdûr e serokatî vê şirove dike. Çünkü me gotiye yani pirsgirêka Kurd em nikarin sadece pirsgirêkek wek herêmî bigirin dest. Yani qasî ku herêma bandor dike rojhilata navîn teva jî bandor dike dünyayê jî bandor dike. Yani serokatî vana şirove dike. Yani aslında serokatî dibir de ew ke dixwaze ew bike yani mesela pirsgirêka Kurd wekî dibe nezîkê nerm ji wê rewşê derxîne. Yani kes hesaba ser Kurda neke. Hesabê çawa wek piyonekî yani. Kingî bixwaze bêje bimeşe, kingî bixwaze bêje bisekine yani bikar anîn. Yani di nav hêzên hegemonîk hêzên desthilatdar da dixwaze derxîne. Yani hêzekî xwebûn hêzekî ku biryara xwe bi xwe dide hêzekî ku bi xwe bi xwe xwerê dibe dixwaze bîne vê ew e vê astê. Zaten naveroka parêznameya giş jî ev e û beşa heftemîn de jî işte ser rojhilata navîn meselen Kurd çi ne rewşa wan çi ye û dikane di çareseriya pirsgirêkan de rolekî çawa Kurd bilêzin. Ser vana serokatî radiweste û tabii ki meselen li hember modernîteya kapitalîst modernîteya demokratîk serve esasê xwe rexistin kirin yani çareseriyê wê dixwaze pêş bixîne. Çünkü me gotiye rojhilata navîn dibin hegemonya hêzên sermayedar de kapitalizmê de yani û krîzên ku tê jiyan kirin jî girêdayî pergala sermayedar e. Ji bo wê mesela wek alternatîv jî pêş serokatî modernîteya demokratîk pêş dixîne û pêşengê ve ji wek Kurd serokatî nişandî yani çareseriya wê dixwaze pêş bixîne aslında. Alternatîv wê dixwaze pêş bixîne. Ji bo wê yekê jî parêznameya pêncemîn heman deme de li beramberê kapitalizmê parastina civaka ye. Yani vê rastiyê jî lazim e em bibînin. Heva rozan we jî
yani hatta asteki yani ve derbarı persenko hatine kirende dersvekida xwazin derbasî pirsa xwe dawî bibin rêbertî çima çareseriya pirsgirêka Kurd gerdûnî digire dest ez bêjim em hinekî li ser vê mijarê rawestin baş dibin kirin. Aslında beri niha me got di beşa encam da jî serokatî li ser Şoreşa Kurdistanê disekine. û Şoreşa Kurdistanê çê bibe wê bandora wê asta gerdûnî de çawa bibe. Serokatî viya di beşa heftemîn de jî vêya şîrove dike. Me gotiye pirsgirêka Kurd ne tenê pirsgirêkek herêmî ye. Yani me gotiye yani çi hatibê jiyan kirin li Kurdistan hat jiyan kirin. Neolitik, devlet, hegemonya, desthilatdarî, sosyalizm, her tiştî yani li Kurdistan hat jiyan kirin û ji wir belavî dünyayê bû. Wek zihniyet jî yani. û niha roja îro de jî zaten dema em dibînin mesela nêzîkatiya hêzên desthilatdar em dibînin mesela înkara Kurd ne tenê Türk dikin yani. İnkara Kurd hêzên navnetewî hemî dikin. Yani Kurd nahe kabul kirin. Çawa ku mesela zarok dayika xwe înkar bike aynı tişt ji bo hêzên desthilatdar Kurda wisa înkar dikin yani. Yê ku vê dünyayê re her tiştî çê kir, ava kir û belav kir ev gelê afrîner yani peşengtiya vî gelî de bû îro jî tê înkar kirin. Yani aslında demat ev mezhebiki taybet sürece kapitalizme de intikam girtina ji civakê heye yani. Rastî dibêjim yani mesela tolgirtina ji civakbûnê heye. Ji ber wê yani hember Kurdan ew qasî înkar heye, kabul nekirin heye, dixwazin imha bikin, mafê Kurdan naxwazin bidin wan. Çünkü eger Kurd mafê xwe bistînin ew nikare desthilatdarî xwe dewam bike. Ji bo naviyekê jî hani di aliyê ev de jî yani çoğu ku di aliyê însaniyetê de Kurdan tişt ava kirin û asla gerdûnî de belav bû niha jî yani çareseriya ku li Kurdistanê çê bibe ve asla gerdûnî de wisa bandora xwe çê bike. Dîse yani mesela tiştên ku çê bibin çareseriya pirsgirêka Kurd ne vekî mesela devlet xwarexistin dike. Ne vekî yani tiştê ku kapitalizm ji civakan re pêşniyar dike an em bêjin li ser civakan dixwaze bisekine Kurd veya kabul nake. Kurd modernîtekî nû dixwaze înşa bike. Ji bo vê yekê jî elbette ki yani zihniyetekî nû ye, fikrek nû ye, modernîteyekê nû ye. Ji bo navê yekê jî guhartin ve guhartinê ku çê bibin hem de asla heremî de hem de asla küresel kurevî de du modernîteyên cuda pêş bikeve. Ji bo vê yekê jî mesela ev ya pir mühim e. Hani vê rastî lazim em fam bikin. Ji bo navê yani çareseriya pirsgirêka Kurd aslında çareseriya pirsgirêka însaniyetê. Yani wisa lazim e em bikirin dest. En serokatî ji bo navê wisa ew dike şîrove dike. Belki yani careyekê min tiştek wisa jî çê dibe. Mesela bêjin pir cihên dünyayê de pirsgirêk derketine ne wisa pirsgirêkê gelan çê bûye, devletlere pirsgirêk çê bûne, mafê wan hatiye înkar kirin ama yê Kurdan cuda ye. Yê Kurdan hebû navê tê înkar kirin. Hebû navê nayê kabul kirin. û tu meyze dike ne tenê hêzek hêzên navnetewî tev hêzên kapitalîst tev de hember Kurdan tê. Yani vê rastî lazim em fam bikin. Yani ji bo navê madem ki hemû dünya tê ser de wî çexî tê çareseriya xwe asla gerdûnî de pêş bixîne. Yani ji bilî vê rê nîne. Çareserî ne? Serokatî jî di beşa herî dawî de li ser vê disekine. Yani ji bo navê serokatî şîrove dike. Bir de vê nokta de jî em bêjin yani bi vê wêgirî dayê. Mesela pirsgirêkên pir giran yê netewdewletên kapitalîstên jiyan dikin hene. Ji xwe em niha jî dibînin devlet bi xwe bi xwe yani hêzên desthilatdar bi xwe bi xwe netewdewleta bi xwe hildiweşînin yani. Hani roja îro me gotiye em her dibînin devlet jî hildiweşin. Tabii ki vir de jî em dikarin bêfam bikin yani pirsgirêkên xwe bi hilweşandina devlet de em nikarin çareser bikin. Yani em işte devleta Türk hilweşin em têkevin şûna wan. Yani bir şekilde çareserî çê nabe. Esasê xwe de meciyê xwe de lazim em devlet hilweşînin. Mesela mînakê wê jî henin yani mesela
Rusya şoreşek çi bu. Rejima çartı hilveşandın ama encam çi bu. Yani encam yoku derket çi bu. Hani bana gerek ki tecrübe derkin yani dersan derkinin. Yani de burada çiye ما قلت çareseriye hoş lazım hem gerduni peş bakının yani. Avcı dibe moderni teyekenu. An serukati usa şurubedike. Yani her davi ve noktaya davi işte ku emdikarın bejin çiyem. Mesela serukati viya şurubekir. Gu paraznama xwe ahi mere bişawzekî nivîskî peşkeşkirin min de esas bin ve de çiya bû dibe rehe min zaroktî ji ber ku biçûk dihat dîtin û li hemberî mezinbûnên sexte min îsyanek kir yani. û ev di niha de jî zindibûna xwe tiştek wenda nekir. û însanmanê de ez israr dikim û ji ber guncav ez dixwazim viya hem di bin şêwazekî nû hem jî bin civakbûnekî nû de dixwazim berdewam bikim. Yani aslında serokatî zaroktiya xwe de tiştek ku dît nakokiyê ku çêbûn têkoşîna xwe de rastî îstiqrara xwe de tiştek wenda nekir. Ve îstiqrarê meşiye û hat roja îro ji bo vê yekê jî meselen tişa serokatî de meriv yek fam dikî yani ji ısrara xwe û ji sekna xwe însanê sekna azad ku tawîz nade. Yani azadî de ısrar. Yani ji navaroka parazname giştî em dikarin bana wek encam derbikin. Heva rozan em gihîştin dawiya bername xwe heger peyamekî wê dawiyê hebe em bigirin. Tiştê ku me got pir kêm jî bûn. Herkes yani her insanê ku dixwaze rastî fêm bike û xweronî bike çareserî de rol bilêze gerek ji xwe dest pê bike. û ev jî tabii bi serokatî famkirinê ve çê dibe. Eger em serokatî fam bikin em ê kanibin pêk jî bînin. Zaten famkirin pêkanî ne. û ser vê esasî ez ban dikim herkes paraznameya serokatî bigire bixwîne û tiştê ku fam kiriye pratîk bike. Heva rozan em ji bo veşarbûna we spas dikin. Ez jî spas dikim. Belê gudarên hêja em vê carê jî gihîştin dawiya xeleka bernameya xwe ya vê carê heta carekî din bimînin xêr xweşiyê de dem baş.